Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Emma ba'du xuşk birayet bisurman enuhliku ve fina salihun enuhliku ve fina salihun Elem diçine hilaketê em dê pîcbîn, dewlet dê xirab bin, gund dê kavil û wêran bin, mirov dê mirin, exlaq û tore û adab û rewşt dê pîcbitin û namînitin, eger mirovêt salih di nav de hebin, enuhliku ve fîna salihûn. Ev e gotina dêka Xwedan îmana ye, Zeyneba keça Cehşî radiyallahu anha, dema gotê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem e. Sohbet çi tişt e? Îmamê Ehmed rehmeta Xwedê lê bite dibêjitin, An Zeynebe bintî Cehşîn radiyallahu teala anha, İnne Resûlellâhi sallallahu aleyhi ve selleme dexele aleyha fezî'en, yanî Resûlê Xwedê hatenik Zeynebê yê bi tirse, tirsê li nav çavê pêxemberî diyar e. Yeqûlu lâ ilâhe illallah weylun lil arabi min şerrin qed iqterabe. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got weyl yanî Kurdê dibêjinê qeda, têçûn, hîlaket bo ereba bitin. Bo şişxira ereba. Bi îtîbar pêxember nav mujtemeyê ereba de ye. Û pitiriya wan vî wextî de kafir bû ne bisurman bîn. Taybetî xelkê Mekkeyê. Eger ne ev weylahnê bo alemê xirekî ye. Ev musîbeta tê tinya am e ne bes bo ereba ye, bo ametî mirova ye. Weylun lil arabi min şerrin qed iqterabe. Tê çûn bo ereba bitin, bo mirova bitin. Ji şerrekî û nexweşiyekî ku ew dê hîlaketa wan tê de bitin. Ew şer û nexweşiyê nêzîkî wan bû. Gelek nêzîkî wan bû. Ew çi şer û nexweşî ye? Futihel yewme min redmî ye'cûce we mecûce. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî, Evroke ji seda Ye'cûc û Me'cûca hate vekirinî, kunkirinî. Gotî, Mîslu hâzâ qâle we helleqe bi usbu'eyhil îbhâme welletî telîhâ. Yanî aha hinde gotî ev seda Zulqerneynî berî çêdibitin hezarha sala ava kirî di navbeyna xelkî û navbeyna xelkê xirab ku Ye'cûc û Me'cûc in, wekî agirî, wekî feyezana tê tu çin lewma dibêjin Ye'cûc û Me'cûc, çendî di xirab in, wekî teyr kuliyane. Ewî sedek ava kir got aha ev rûke ew seda kom bî, yanî ya kunit bin yê mihawele dikin ku ev seda henî pîç bitin. Ev ewî wextî. Qalet Zeynebê gotî, Qalet Zeynebu bintu Cehşîn, Qultu ya Resûlellahî enuhlik we fîna salihûn, ya Resûlê Xwedê ma em diçine hêlaketê û em mirovê salih in, salih û baş di nav me de heyîn, elhemdulillah ehlê selahetê di mişe ne, ehlê nivêja, rojiya, zikatê, hecê, hecî ne, umreçî ne, yanî camêrê di mayîn hişta, yanî Xwedê Teala dê me bite hêlaketê û pîçkitin hişta mirovê salih mayîn. Qale sallallahu aleyhi ve selleme qale ne'em. Îza kethura el-xebethu, belê ya Zeyneb, eger xirabî, el-xebeth li vêrê hindek ulame dibêjin heker fesad, ziyankarî, xirabî, hindek dibêjin haşa zina, fahîşe, mişebû, hate î'lankirinê, zulm û te'dayî mişebû, Xwedê Teala dê te ro hişka pêk ve sojtin, îyazen bîllah. Taban mirovê baş dê her çin, ha dê dê mirin pêk ve, dê pîj bin. Bes her kî dilîf niyeta xwe dê rabite qiyametê. Mirovê baş her dê baş bit, mirovê xirab îyazen bîllah. Lewma tekîdê bo ayeta Quranê ku Suret Hûd, Allah Teala di Suret Hûd ayeta 117 de dibêjitin, Ve ma kana rabbuke liyuhlikel qura bizulmin ve ehluha muslihun. Ebeden nebûye Xwedê Teala miletekî, miletekî ji ber zulma wan pîçkitin, Şertekî ku ehlê wê muslih bitin. Yanî hindî ehlê muslih hebitin. Ferq di navbeyna salih û muslihî. Salih ev e mirovê camêr e, yê baş e, bez wî şûra bi xeyrî xwe nîne. Yanî yê rîbayê bixwito, yê qimarê bixwitin û yê zulmê bikitin û yê kuştinê bikitin û yê malê dewletê pîç kitin û yê mesela fisq û ficûrê bikitin û yê haşe zinayê bikitin û yê şirkê bikitin û yanî wî şûra bi kesê nîne. Hema destî bi serî ve wî şûra bi kesê nîne. Bijnevî salih wa vê xirab ney baş e. Illa muslih jî digel hev bitin heta kamil bitin. Yek car wextê me hazir de. Yanî lazim e însanê salihê muslih bitin. Yê çak bitin û çakiyê bikitin nîşa xelkî biditin. Musellih bitin. Ev e em gelek muhîm yanî em vê gavê yanî xwişk û birayê ezîz kafî nîne bes nîne ku mirov bes yê salih bitin. Lazim e rastî em muslih jî bîn. Herikên me li dîf jiyanê dixwe. Li dîf waqi û mewqi'ê xwe. A Mihawele kitin xeyrî xwe salih kitin, muslih kitin. Boçî? Çikî rastî heke çend salih hebin muslih nebin musîbet e. Lewma Xwedê Teala gelek care mileta pîç nakitin bi sebebê heker hindek di nav wan de hebin destê zalîmê bigirin, destê xirabî bigirin, nesîhetê yê beramberî xwe bikitin, pêxemet hindê di ev mujtemeyê henê, ev sefîne em pêk ve tê de dijîn, baş û xirab, salih û talih, mirovê camêr û necamêr di hemî pêk ve berev kinarekî aram biçin. Eger ne, wekî Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem me gotî, wekî teşbîh e, emrê bi me'rûfî nehya ji munkerî eke neyê kirinê, her kî ji me li mala xwe ma mirtah bitin wî şûla bi xeyrî xwe nîne, hingî ev sefîne hanê dê kom bitin. Mirovê xirab dê kom kin, eger kom bî, îyazen bîllah ter û hişk dê pêk ve sojin. Lewma em jî dibêjin enuhlîku we fîna salîhûn? Qale ne'em îza kesûrel xebes. Eger pîsatî û rezalet mişe bû, hingê li hêviya saet sifra Rebbil Alemînê bin ku Xwedê Teala van mirovê tenê û vî erdê henê bi esman ve dê pîç kitin. Û lik Xwedê Teala xem nîne Celle we Ala. Ji Xwedê dixwaz Rebbil Alemîn me hemiya salih û muslih bikitin, hadî û mehdî bikitin, hesen û muhsin bikitin. Rebbil Alemîn hindê ji me bînitin ku em bişên dînê xwe, namîsa xwe, miletê xwe, xelkê xwe hişyar bikîn û parêzîn. Wa axiru de'wana enil hemdulillahî Rebbil Alemîn.